النعرات القومية بين أبناء هذه Ebadî dibêje referandûm û serbixwebûn mafê Kurdan e. Ebadî rezemendî derbirî ku nebe rêgir li ber referandûmê. Evana axaftinên beşek ji parlamentarên partî û nûçeyên medyayên wê hizbê ne piştî civîna fraksiyona partî digel Heyder Ebadî Serokwezîrê Iraqê de. Şandeke fraksiyona partî li Parlemana Iraqê ku pêk hatibû ji serokê fraksiyonê û hejmarek parlamentarên wê hizbê li Bexda digel Ebadî civiyan û piştî civînê jî beşek ji wa parlamentaran ragihandin ku digel Ebadî de behsa referandûm û serbixwebûna Kurdistanê kirine. Erdelan Nûreddîn yek ji wan parlamentarên partî ku beşdarî civînê bibû di pêca xwe ya taybet di tora civakî ya Facebookê de nivîsiye, Ebadî her çend behsa metirsiyên wê proseyê welatên cîran kiriye, lê rezemendî nîşan daye ku nebe rêgir li ber referandûmê û hewla bihêzkirina peywendiyan dide digel partî û dewleta Kurdî û Barzanî de. Eşwaq Caf ku yek din ji wa parlamentarên partî ye ku beşdarî di civînê de kiribû ji NRT re ragihand. Di civînê de Ebadî tekez li ser palpiştiya mafê gelî Kurd kiriye, lê wiha dibîne ku nabe Kurd lezê bike di hinek pirsan de. Daxuyaniya wan parlamentarên partî di demekê de ye ku nîvsîngeha ragihandina Serokwezîrê Iraqê derbarê civîna şanda fraksiyona partî û Ebadî tu daxuyaniyek belav nekiriye û amaje bi wê yekê û naveroka civînê jî nekiriye. Lê Şêwirmendê Heyder Ebadî Serokwezîrê Iraqê red kir ku Ebadî rezemendî derbirîbe li ser encamdana referandûmê li Herêma Kurdistanê. Elî Etar Şêwirmendê Ebadî ji NRT re ragihand Ebadî di dema civîna digel şanda fraksiyona partî de rezemendî nîşan neda derbarê encamdana referandûmê, belkî tenê ew babet guftûgo kir. Amaje bo yekê jî da Ebadî bi şandê re gotiye hemû pirsgirêkan li gorî destûr bi guftûgoyan çareser dikin û daxwaz ji Kurdan jî kir ku bo serbixwebûnê daxwaziyeke nû nîne û ev çend sal in di rojevê de ye. Pêştir jî Ebadî piştî serdana şanda hevbeşa Partî û Yekîtî bo Bexda ragihandibû ku referandûm di berjewendiya Iraq û Herêma Kurdistanê de nîne û pirsgirêkeke mezin bi dû xwe ve çêdike. Amaje bo yekê jî kiribû ku lezgînkirina encamdana referandûmê dibe sedema ji destdana hemû wan destkefteyên ku pêştir Kurdan bi destê xwe xistibûn.